Dema xweş be guhdar û bînerên Bûyer FM di vê hevpeyvîna taybet em bore ne ta ku em behsa mijareke giring û germ bikin ew jî şandina kerwanê agirkujên devera Rêveberiya Xweser bo alîkariya vemirandina agirê ku li dever û çiyayên Berava Sûriyê ketî em ê behsa vê mijarê bikin. Bo vê yekê jî niha Birêz Hesên Mihemed ji Fewca Agirkujiya Qamişlo biriya telîfonê bi me re yî. Dema te xweş be Mamoste Hesên. Belê dem baş. Dem baş ji bo te. Baş e di serî di mamoste em nas bikin ev kerwanê alîkariyan û agirkujiyan ji kengî birê ketiye û gelo gihaye devera berava Sûriyê. Belê ji xwe ew nîdaa ku xwestî ew cihê ku lê agir çêdibê li mintîqa sahil Latxiyê ew li gundê Keseb dibêjinê de li vê dirê jî xweseriyê wek bi îdare zatiyê wê jî na jî ev pêk anî ev daxwazî pêk anî em jî weka di hundirûyê Coğrafya îdare zatiyê de focê îtfaa hemika gor imkaniyata ew jî hazir kirin û roja çarşembê şiyandine wêdirê û ev îro du roj sê roj wek bê îtfaiyê me hemî li wêdirê ne û agir ditefîne. Gelekî baş in. Ha ev gav we çawa amadekarî jê re çêkir mamoste Hisên? Çawa hate avêtin? Ê rastî ev gav wek bê îdare zatî ye ev daxwazî jê hat xwestin û em jî wek bê em em di hundirwê weke bê ferqîtî tune em di hundirwê Sûrî bi xwe de yanî em jî hazir bûn ku agir agirkî wilo xwedênekê çê bibê jî li ku dirê bê weke bê ferqîtî tune ya. Gor wilo me jî haziriya xwe kir. Weke bê her foca focê li mintîqa weke em bêjin li Dêro Zewre bê, ew li Reqayê bê, ew li Hesekê bê, ew li Qamişlê bê. Gor wêna tensîq çêbû û aliyat heme xistine xidmeta ji bo wilo de. Weke bê siyanek ji ware bû di aliyê lojistîkê wana de jî û di aliyê weke bê ew enasirê ew hindamê ku ser bişoxlin jî ji şifêra ew ji em dibêjinê cundî ê ku miawinî bi ware tensîq çêbû heme derketin weke bê komkirin li aliyê tebga çêbû û li wê dirê derketin weke bê derbas bûna aliyê Latqiyê hat. Baş e. Tevlî wa hevalê xwe li wê dirê weke bê îtfaê wana ku agir bitefîne. Gelekî baş e mamoste demek ev alîkarî ji hemû kantonên herêmê pêk hat hate şandin. Rast e. A belê ji hemû weke bê ji mintîqê herêmê hat xwestin. Ji bo her yek ku gor imkaniyata weke bê meselen weke me Qamişlê me du erebe şandin tev li taqmeyê na. Û mueddatê lazimî kamil ê ku karibê pê weke ev agirê weke te dît coğrafiya wir ne wek coğrafiya Qamişlo e. Ew der heme em bêjin wek çiya ya, dar gelek ên. Ji bo wilo weke bê mueddatin xas ê agirê va hene. Ji bo wilo me bi war şiyandin hazirî bû. Weke me jî weke Focê Hesekê, weke ê Dêra Zorê, ê Reqayê, ê Tebga, ê Kobanê yanî hemûka gor wêna xwe eyar kir û şiyandin. Belê. Baş e mamoste niha em nas bikin ev karwanê ku hatiye şandin ji alîkariyên agirkujan ji hemû kantonan wek ku te anî ziman hate şandin em nas bikin jimara wan tîman alavên ku hatine şandin. Rastî heta 22 ereba û sê trêkes bi war jî çûne û sê seyarê avolans wek bê îsafê ji bo hem ya weke bê endamê îtfaê bi xwe û di sê seyarê weke lojîstîk tê de em bêjin weke xwarin, weke mazota wa, weke islaha ereba li wê dirê evna hemû bi war re çûne. Û jimara endama ser sedî re çû. Baş e. Ser sedî hemû ji wan karmendên pispor û yên ku perwerdekirîn ji bo van rewşên awarte. Belê rast e weke bê hemû perwerdekirî ne û hemû jî weke bê xibreta wan e di ve agirê wilo de baş heye ji ber yanî em wek mînakê bêjin 2019 2020 tiştê ku li Qamişlê çêbû belkî tê bîra her kesî me eda wêna jî yanî timî perwerdatê me nedisekinî timî di aliyê vî agirî wa de bes Tu bêjî tu nebêjî piçkî xîlaf ê kevê coğrafiya wir de û coğrafiya va mentiqê me de. Ji ber ew der wek me anî ziman yanî wek duho meselen ez bi ware temsîqê de bûm yanî tiştê ku hê tiştê asara tê şerê ku li wê derê bûyî hê veşartîne weke ev bombe li wir teqên weke duho bombe li wê derê agir teqandin bombe teqîn. Belê belê. Mayîn û paşmayên çekê. Baş mamoste ji xwe tîmên we jî li wir in em nas bikin niha rewşa dawî ya agiran li wir çawa ye? Rastî mihewelatê xwe dikin ku bitefênin yanî di cihna jê seytere kirine tefandine jî. Yanî hema beriya weke bê berî ez derbas me cem we bi nîv saetekê got ku teqrîben em bêjin çend gund me xelas kirine. Seytara ser dibê ê dîza weke bê hewa dibê û hemû jî em bêjin wek bê xabat in yanî. Yanî pelê dara zêdey nîv mitirwê li erdê ye û ew jî mada gelekî qabil li îştîal e yanî ku hinik hewa tê pê dikeve û berê jî darê kevn in yanî bi weke bi 50 sala sedê sala ye yanî û di gelekî dirêj û gelekî berfireh in jî yanî weke hem em bêjin aliyê pela bi wa ve. Gelek şaqeyê dirêj in ji bo wilo yanî û me eda wilo jî weke bê cihê şer gol wir bûyî. Yanî gelek bomba wana hê diteqin veşartîne ji bo wilo trêkis pêşiya wa derbas dibê weke bê rê ji wa re divekê li wê dirê jî dîfaa medenî hene weke bê îxtîsasê wana diçin rê divekin heta ku weke bê îtfaî derbas dibê û îtfaî jî weke bê her kes zanê heme li wê dirê kevir in û çiya ne. Yanî hemû jî bi riya xertûma re yanî her xertûmek tola wê ne ez karim bêjim 22 mitro 25 mitro e. Yanî sê çar xertûma bi hev ve dikin heya ku digine weke bê wilo cihên cih hene erebe nakevnê de di riya xertûma re tefêne. Belê. Baş e dêmek ta niha mixabin agir hîn nehatî kontrolkirin yan sînorkirin. Ev xalên ku te anî ziman ew sedem in ku Agir hîn nehatî vemirandin. Mijara bayên xurt, rewşa xwezayî li wê dekê yan mija yan xalên din jî henin sedem in ku agir hîn nehatî vemirandin. Walla xêrî va esbab me weke min gotî yanî ew te dît berê weke bê cihê şer walê bûyî gelek ew qumbelên di binê erdê de hene tiştin cihê hene ji bo wilo weke bê zû bi zû derbas nabin weke em bêjin ê îtfaê. Dîfa medenî derbas dibê heya wir piçkî kontrol dikê paqij dikê nih vêca weke bê dewra îtfaê tê vêca tefênê. Mamoste eger agahiyê we ji vê meselê hebe diyar bê sedema sereke ji pêketina vî agirî bi xwe çi ye? Ya hîn ne diyar e? Walla ne diyar e. Heta niha ne diyar e. Ji ber wek bê destpêkê em ti melûmatê me nebûn. Destpêkê em neçûn jî em wek bê em nikarim em bêjin em bê ji filan e ew ji filan e. Agir berfireh e rastî. Agir mezin e. Li cihna pê dikeve, li cihna tefê yanî û ew der bi xwe jî cihê wê ne, coğrafyayê ne jî hemû çiyan e. Yanî li cihekî tu tefênê têdî got li cihekî dî pê ket. Li wê dirê got dibê êvar jî yanî gor me gor temsîqa min bi ware dibê bakî xurtê. Yanî agir dihêlê rih didê wî agirî û ew agir zû pê kevî û zû întîşar bibê. Baş e. Mamoste niha dema ku wê tîmên me li wê dekê bin beşdariya wan di vemirandina vê agirî ne diyar bê wê çend roj bin ya ta ku alîkarî peyda bin li ba wan. Na heta niha ne diyar e rastiyê çend roja xelas bê wan e. Bes mihawlatê xwe dikin yanî weke bê ê me yanî ez karim em ser ê me bêjin yanî ê menatiqê me îdare zatiyê yanî hemî jî yanî bi rihekî û bi canekî çûne go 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 vî agirî zû bi zû bitefên întîşar nebê. Ji ber karê me ye karekî însanî ye jî û wek bê yanî ev rehbar e ku zû bi zû karibin bitefênin lê di yanî gor coğrafiya wir wana. Piçkê zehmet bê ez weke bê tewqît tewqîtkê bêjim ji sibe tefê ew du sibe tefê ji ber piçkê zehmet e rastî. Belê tevî ku alîkarî ji dervê Sûriyê jî hatiye şandin wek dewletên Urdun, Libnan, Tirkiye her wiha jê ji Neteweyên Yekbûyî jî alîkarî hatiye şandin lê ta niha jî ew agir nayê kontrolkirin. Niha li gorî nerîna te mamoste çiqasî girîng e ev gava ku Rêveberiya Xweser pê rabûye û beşdarî di di van hewldanên vemirandina agirên ku li dever û çiyayên berava Sûriyê bûne. Çiqasî girîng e ev gav? Walla gaveke ez karim bêjim gaveke dîrokî ye, gaveke gaveke biratî ye, gaveke daxwaziya daxwaziya gelê Sûrî yanî em hemû bira ne. Yanî ji xwe berê em weke îtfaê yanî berî ku em herin derekê ewil yek xwe bike însan, însaniyet li cem wî hebe, exlaq li cem wî hebe neh gava xwe bavêje. Yanî ev na jî em gor wêna me jî ev gav avêt ku em em însan in, însaniyet li cem me heye, exlaq li cem me heye ku em karibin rastî yanî heyfa wa dar e, ew dar her her darek ji wan e belkî dîrokek tarîxek li cem e. Belê. Xasten ew însanê li wê dirê yanî yanî belkî ez ji te re bêjim kêfa gelekî hat rastî îstiqbala hevalê me derbas bûne wir îstiqbaleke yanî hem ji milet bigire îstiqbaleke gelkî gelkî bi kêfxweşbûn ew îstiqbal kirin. Yanî ew nezratê ev însanê derdikevin ser da Facebooka, televîzyona, aliyê ragihandina yanî ew hemû jî weke bêpûç derketin. Însaniyet weke bê li cem me jî heye, em jî dixwazin weke bê çi agir bibê em zû bi zû biginê de em bitefênin tadel kesîne wê tadel yanî tiştê go go weke bê tebîet cemaliyeta Sûrî yanî ev di va menatiqê me de em navin bişewtê em navin tadelê werê. Belê. Gelek spas ji bo te û bi hêviya ku ev agir zû vemire û xebata hemû tîmên beşdar di vê agirê han de pîroz e. Spas ji bo te mamoste Hisên Mihemed ji Fewja Agirkujiya Qamişlo tu bi me re bo biriya telîfonê me behsa vê mijara girîng kir. Gelek spas ji bo te. Her wiha gelek spas ji bo we guhdar û bînerên Bûyer FM wiha hevpeyvîna me taybet bi dawî dibe ta hevpeyvînek din li hêviya me bimînin bi xatirê we.